Hin agahiyên derbarî xizmeta vê nexweşxaneyê ji bo gel tu me re parve bike kerem bike Novîn. Belê Aras dema te jî baş be ji hundirê nexweşxaneya gel ya bajarê Qamişlo em ê îro balê bikişînin ser rewşa nexweşiyê û herwiha kar û barên tenduristiyê ku ji welatiyan re tên pêşkêşkirin û herwiha zor û zehmetiyên ku nexweşî rastî wan tê ji xwe Piştî hilweşîna rejîma Be'sê di dawiya sala 2023 de êdî ev nexweşxane ket bin kontrola desteya tenduristiyê de hin bi hin ev heyama du salan dest bi xebatên çeksazkirinê kirine û vekirinê kirine gelek projeyên nû li pêşiya wan hene. Derbarê vê yekê de em dixwest em balê bikişînin bi heya ana desteya Tenduristiyê bê çi kar û xebat kiriye, gihiştine ku derê, çi kes ji war dibe da ku ev nexweşxane deriyê xwe bi awayekî rasterast ji nexweşxaneyê re bi awayekî resmî veke ji xwe ez vê bînim ser ziman a rast. Ji xwe ev nexweşxaneya gel ya bajarê Qamişlo ji serê sedî nêzî 75 testên wênê nexweşiyê, kişandina wêneyan her wiha operasyon û emeliyatên cîrahî bêberamber ji welatiyan re tên pêşkêşkirin. Lê ema rastî zehmetiyan tê dema ku kehrebe tê qutkirin, evaya bandoreke neyînî li ser rewşa nexweşan dike, metirsiyeke li ser jiyana wan çêdike. Derbarê vê yekê de me dixwest em balê bikişînin bi ka rewşa nexweşiyê gihiştiye çi astê û her wiha zor û zehmetiyên ku bi awayekî rasterast ev bijîşk rastî wan tê niha jî birêz cem in doktor heval li gel me. Birêz doktor dema te baş be gelek spas dikim li ser vê tefetê ku tu îro beşdarî bernameya me bi awayekî zindî bû. Dema te baş be. Doktor zor û zehmetiyên ku hûn rastî wan tên ev heyama du sala we dest bi xebatên çeksazkirinê kirine ji piştî hilweşîna rejîma Be'sê di dawiya 2023 de hûn rastî çi zehmetiyê hatine heya ana? Xwedê xwe modo gelekî fireyî ana meşfet halê hazir de erê karekî gelekî mezin dike lê di nefsa wextê de jî gelek kêmanî hene rastî. Taban halê meşfê berî du meha sê meha ji newek anayî pêre pêre xedemat bêhtir firetir dibin ji nahiya mesela muqîmîna ji nahiya xedemata yanî wed'ê berî du meha helbetî newek anayî çêtir e bes hîna em dibêjin wek dibê hîna hêviya me heye nû hîn firetir bibin. Mesela cem me mexber heye, cem me înayê heye, gelek eqsam min hene, em dixwazin ew jî vebin, bin karin fêdakê bidin vî miletî. Heya ana çi qe ji wir dibe ku hûn deriyê xwe bi awayekî rastî bi awayekî fermî ji welatiyan re vekin? Çi qe ji wir dibe ji kar û xebatê were ku hûn bi dawî bikin? Ana helbete wê weqet bixwe. Yanî weqet me no meşfa ku vî vî hecmê hanê, mezinbûna hanê û xidmeta bajarekê û Qamişlo dike û hewldorê Qamişlo jî dike helbetî. Yanî kar ez bawer im ê xilas nebe. Lê em bi hêvî ne ma yanî berî heya berî sirsalê heya berî sirsalê nû tiştên çêtir çêbibin em karibin fêdakê bêtir bidin milet. Doktor ez dixwazim pirsa min ew e çend beşên we di vê nexweşxaneyê de hene û piştî ku we radest kiribû ji dawiya 2023 ve we tu projeyên nû di vê nexweşxaneyê de we dane pêşiya xwe gelo we dest pê kirine bi çi awayî? Ana di destpêka wêna de cenah ez ê bi zimanê erebî bijîm ji bo cenahê etfal hebû şegal bû. Taban etfal hewadin tune ne. Nisaiyê cenahê nisaiyê jî şegal e, emeliyatê qeyseriyat, wîladatê tebîî ew jî şegal in. Cenahê me yê daxiliyê ev teqrîba du heyve vebûye ew jî berê tune bû. Cenahê me yê din ê cîraha ne. Cîraha jî heya berî du meha teqrîben emeliyat tune bûn. Ana weda gelekî çêtir bûye emeliyat dest pê kirine. Ji nahiya meselen ezmiyê be, cîraha amê be, cîraha esebiyê be, cîraha bewliyê kar dikin. Yanî fêdake din milet. Ê wekî din ê em hêvîn wek min gotî em hêvîn hema heya berî sir salê hema yanî va şeş meha de ev çar mehe şeş mehê bibên û firetir bibe em karibin fêdakê mezbût bidin milet. Doktor gelek welatî zehmetiyan dikişînin, gazinan dikin dema ku kehrebe qut dibe ji ber ku bi awayekî rasterast metirsiyeke li ser jiyana kesên nexweş çêdike. Gelo ev pirsgirêka kehrebe ji kur tê, ji kêmbûna mazotê tê bi çi awayî? Hûn rastî çi zehmetiyan tên û daxwazê we çi ne? Ana vê del cemel xestê vê del meşfê yanî pak e, nabê xerab e. Lê ez karim çawa ji te bê? Ana vê de Wek tebî hewa wek me gotî cime tune ne. Înayê li cime tune ye. Fe ew çîka gotibêje em bibînim çavê xwe hîn em negenê dê. Û em hêvîn em negênê dê jî. Lê di vir de helbet ya mesela mazotê mesela giştî tê dîtin û heta moldatin êdinê jî û kehreba a dibêjin a nîzamî jî ew jî hîn ne dirist e. Bes yanî wek dibêjin. Wedayê me ji vê pak e. Heyana pak yanî. Daxwazê we ji kesên berpirsyar çi ye? Xwedê nû dema vê meşvê bike ji ber ev meşve a talî nû ji ji xidmeta vî miletî re yanî ana ev meşve hanê vî hecmê hanê textorê me gelek mewcûd in xedemat yanî eqsam hene ecîze hene tedî dîca wek tê bê mewad lazim in umûr lazim in hebikek îhtîmam hebe ji bo yanî karin fêdakê bidin vî miletî wed'ê tu bike neke wed'ê îqtîsadî jî ne zêde ye fe milet tu bike neke wê bên nû qesta meşvê dikin lê îca tên vê de nû em jî Em dibêjin û dilê me nexweş e bes mişkile çawa yanî gelek tişt hene em nikarin bikin. Ji ber ku çi ji ber ku cem me ne mitewefer e. Îca em hêvîn wek tê bê dem, demek am ji me ji fêr bê û gelekî baş be.